Xêr bên bo reaction vîdyoyek anî. Reaction vîdyo vê carê ser êk ji youtuberêt her yêt kurd e wekî hemî reactionê min ê dî ez bes ser youtuberêt kurd kem û reaction vîdyo vê carê ser min bi xwe xwe ye. Derîn jî li vêrê dikete kêlî. Par heyva heft heyva heft û şeş bû 2018 Vîdeoyek min çêkiribû bes bû çi dibêne pey hingî tiştek derket bû sera ez bi miştî di pisyaro bi te firiken û û tu dê caba dey tu nizanî kî ye. Min jî gotbû pisyar xwe firiken mana bê mana ez ê cab de. Min wisa gotbû yanî ne ku wêneyê vîdeo bû bes hema pisyar bû yanî çi bo te axiftinek bo tiştekî bi kenî bû hema çi bo te caba dey nûsekêne. So ev vîdeo vê carê ez ku reaction vîdeo ser dikem gelek rexne û tişt û alemê ez xelet cavekî xelet ser dikirem ez xwe mezin dikem û nizanim gelek tiştê tu sahat bûn ser vê vîdeoyê û gelek carê jî min a qifil kirî kes neseketê bes her min a vekirê ve qifil kirî her min a vekirê ve so nûke em ta reaction vîdeo pêk ve ser vê vîdeoyê bikeyin û sekeynê ku çi mesele xelkî ev xebsa ser vê vîdeoyê dikirî. Te dest pê bike. Mehna bê mehna ez ê cab bidim. Bes rastî gelek herekat kene rastî her ji dest pê kir nizav kursîka westa min gelek herekat ket. Ne safî ne. Ez vê kamîrê sawir dikem û belkî eg tu çiya youtubê de here cihê playlistê derxin ser çiya ke HD safî te ku ez ber ke ez safî bim. Beautiful. Xwesa were Kurdistanê em bi xwe çin hind edirên xweş. Xwesa we bi min xwes. Rastî rastî ez gelek herek dikim ez jî nizanim bo çi di vê vîdeoyê de nizanim. Niza germê tesîra xwe li min kiribû. Ev jî pisyarekê ke ji min evî çi xere nivîsabû ca ber hindê cewayî bi zehmet cewayî biçek texîr kir. Xwedê ez xwe nizanim vê vîdeoyê de nizanim germê tesîra xwe kê kiribû yanî gelek hereke min wisa dikirin ku adî ez xwe hereka nakim. Zivirandina kursîkê desta you know what I mean. Êh. Tu rojiya dikirî. Min dirêz negot. Lê bero ser vê geleka binî nivîsabû. Tu çi dînî? Tu bi sirmanî nizanim çi. Çunku min negot ez çi dînim. Ez xwe bi sirman im bes. Hema nexweş hendek hendek pisyar dikim. Eva saleke em hatin. Em digot du sê sala carekê. Xwedê rast e ji her du sê sala. Min negot her saleke du wext. Du sê sala her saleke neçûm ha. Mes her vê vîdeoyê de min muzîqe rastî gelek min hizir nekir muzîqe ji dengê min pitir e ew jî xeletiyeka xeletiyeka mezin e tê de. Çi werte tu vî karî bike ha? Digot xwe dere ka bû çi kê el min kire sila youtubê kir. Rast bêjî tu. Rast bêjî. Were nizam ez bu çend herekat vê vîdeo dikem rastî û desta tû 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 yanî were bi te desta herekat dikem xwedê ez û germê tesîr min kir bo wê rojê çunku zêde germ bû we bîra min têt çar pênc cara jî min a sawir kirî û çêkirî. Ev bala xwe ji navê min venake heta neke ji her pisyarên min dikin. Çi hereke ne xwedê ke me derîn what the fuck derîn ku were derîn derîn di were were bes deqekê were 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 seke vê vîdeoyê. Di wele. Evî evî evî. Di were were vêre ne ne evêre. Do you know him? Eve kî şike? Eve kî ye? Were vêre vêre. Were vêre. Eve kî ye? Ez so tox bim eve bu çes gel hereko dikim. Ez dî bûme vêlê. Bile bile. Thank you Derîn. Bye Derîn. Ser xwe ba xwe nika ez zanim. Xwe şerh ke. Xwe şerh. Çunkî heta nûke ez te nas nakim. Zerxwediya ser çavê min xol. Dûkî dibêne xel. Pênase bike. Dê te neniyazê. Paşî ke ku te ez dîta û te neniyazê navneyê. David Bitzer vîdeo çêdike. What the fuck? Eve eve yani ne hareketi ez xwe nizim eve ez im eve ez im. Xwe ez xwe dibêjim eve çi diket. Eve ez çi dikem di wê rê de. Kurdî pexûmber bû nevî û çêkem bes sed kir gelek kêm min badînî bû şûlê youtube ema ji ber hinde min dest pê kir badînî bes ez hez şûlê youtubê dikem lewanê min. Heke ez bi xwe cumhurê xwe bim û min sekir ba vê videoyê te dislike lê da çimkû rastî nizane çi dikem. Ji dil. O bes seke vê pisyarê. Seke vê pisyarê. Te vê pisyarê. Hemiya komê ser herek û tiştê min dan yanî kesê behsî vê pisyarê nekir. Me vê pisyarê. Mica nûke hendek acizî bin te bo çi cevab neda. Seke vê pisyarê. Çi cewazî navbera şitî û cîgarê de heye? Xalidê cewabê bide Xalid tu nizanî. Yanî nika ez zanim cîgarê dikêşin, cîgarê dikêşin dikirin paş dikêşin, şitî dikêşin paş dikirin. Êgir cewab bo min firegir bû. Dimay pisyar Kurdistan yan Nerwîc? Kurdistan yan Nerwîc? Nerwîc. Of course Nerwîc. Çimku jiyana min a li vir e, hevala min ê li vir e û vêra xweş te. Paşeroj li paş te. Şûlê min ê li vir e, seyara min a li vir e, xaynê min ê li vir e. Enes dibêje min seyara xaynê. Mana ew jî digot. Ne nizam jiyana min a li vir e xer wê ca. Jiyana te kîrê bî têrê xweş e. Spas bo pisyar xwe kirê. Spas bo her roj komente û like sergêne vîdeo. Eva min bersivê hevrûkê û heta vîdeoyeka dî. Peace. So ev e bû bû vîdeo min behsê dikirî û rastî jî min bi xwe hez ji vê vîdeoyê nekir çimkû gela hereke û tişt min dikirin û cabê pisyara min wisa ji cil der nedan û tişt nizanim tişt tê gela tişt kêmasî tê de hebûn bes ev e her sîstemê youtubî vê tu sifrê dest pê bikey pîç pîçe pîç pîçe heta bikey yewî astî ew ê dilê te dixwazîtin çi baş bî çi xirab bîtin ew ew ê te divêtin yanî çi astê te di bixwedanê de gehiyewî yanî ne zêdetir û kêmtir tu naçî bes tu di wext pê ve çîtin û hêvî dikem hê kêmasî min di hemî vîdeoyê dî û nûke wê bên jî ke li min bûrin çimku pîç pîçe yanî dê hemî tişt çêbîtin û û înşallah pitir xwe zehmet dem bû vîdeo cantir û tiştê cêwaztir û tu zanî çêkem heta Heta yanî mirov low low bite pro piştî hingî paşînkê tu şê bê şîketê mezintir bike yan rexnê mezintir bike. Hêvî dikim tu qenatê min subscribe bike û follow min di Instagramê de bike û piştevaniya min bî her du ciha de. Heta vîdeoyeka dî ji bîr neken love you all peace.